Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê ji sala 2014 ve daxwaz ji dewleta Tirkiyeyê kiriye ku guhertinên qanûnî pêk bîne û rêzê bi vî mafî bide. Dadgehê biryar kiribû ku pergala tecrîdê ya li dijî Rêber Abdullah Ocalan pîvan û qanûnên Ewropayê yên mafê mirovan binpê dike. Komîteya Wezîran a Encûmena Ewropayê daxwaz ji desthilatdariya Tirkiyeyê kiribû ku qanûnên xwe li gorî van biryaran biguherîne û ji bo bicihanîna vî erkî qanûnî demeke diyar dabûyê dê. Piştî ku dema yekemîn bêyî ti gaveke berbiçav bi dawî bû demeke din a 8 mehan hat dayîn. Niha em nêzîkî dawiya vê demê dibin lê hîn jî ti gavên rasteqîn a guhertineke qanûnî nehatiye avêtin. Di 9, 10 û 11 mehê de Komîteya Wezîran dê bicive da ku asta pabendbûna dewleta Tirkiye ya ji bo bicihanîna van biryaran binirxîne û guftûgoyê bike. Li ser vê bingehê em daxwaz ji Komîteya Wezîran a Encûmena Ewropayê, saziyên Yekîtiya Ewropayê û hemû rêxistinên navneteweyî yê mafê mirovan dikin ku zextê li dewleta Tirkiyeyê bikin da ku biryarên têkildarî mafê hêviyê bixe meriyetê, rêzê li pîvanên navneteweyî yên mafên mirovan bigire û ji bo azadîkirina hemû girtiyên ku ev maf wan dihewîne gavan bavêje. Ev yek ji bo afirandina mercên pêwîst ên çareseriya dadwerî û demokratîk a pirsgirêka Kurdî girtîgireke sereke ye.